Ev rêkeftin tê wateyekên bûna karbona ku gefê dide ser zemînê û karên bêhtir û geşbûna darayî bi riya webirhênana karbonakên pêktîne. Bi keyfxweşî Serok Obama dest bi erkê komkirina piştevanên xelkê Emerîkî kir bo rêkeftina gel Parîsê. Tiştê girîng ew e ku îroj em dikarin piştrast bin ku zemîna me dê baştir be ji bo nifşê bê û ev tişt bo min xem e. Demokratên Kongresê li ser tura komeliyatiya Twitter ev rêkeftina ragihand, lê komariya nerazîbûna xwe li berê vê rêkeftinê jî xuya kir di jî vê çendê. Serok Obama söz daya ku berhemên enerjiyê bi şêwekê mezin bibire. Gelê Emerîkî li dijî perên xwe bişîne netewên yekgirtî bi her weyî. Di belavnamekê de serkirdayê Piraniyê Senatör Mitch McConnell got ev rêkeftina bi cih naye li ser plana enerjiya navxweyî ku renge neqanûnî be û Kongrêsê jî di jî vê deng dabû. Em ava paqij dixwazin. Erê, em wan hemiyan dixwazin. Kandîdên hilbijartina serokayetiyên Komarî dibêjin cîhan dikare bihêta parastin bê pêkanîna programa Obama ku karan nahêlin. Lê rêveberî jî bi xurtî li ser gotina xwe dimîne. Gelek endamên Kongres li aliyê şaşê dîrokê ne û ez bawer nakim tu dikarî bê hilbijartin wekû Serokê Amerîka eger tu guhertina keş û hewayê tê negî û tu nepêgir bî bi planên wiha. Di nav berbijarên serokayetiya Amerîkayên Demokrat, Hillary Clinton got ev rêkeftina pêngaveka dîrokî ye. Lê Bernie Sanders nerazîbûna xwe diyar dike û got ev rêkeftina li gor rewşahî pir kem e. Tiştê herî girîng ew e ku em cîhanekê bo zarok û neviyên xwe bihêlin ku bijûn be û ew bikaribin tê de bi tenduristî bijîn. Ev rêkeftin bêguman dê bîte egera niqaşên germ dema Kongres heftiya bêt careka din vedibe. Herêz xendan dengê Amerîka.